Îbrahîm Şêxo her roj berê xwe dide vê çadira ku bûye navenda Rêxistina Mafên Mirov ya Efrînê û li vê derê sûc û binpêkirinên mafên mirov ku li hundir Efrînê diqewimin dişopîne û belge dike. Şêxo ku ji şeş salan de li penagaha Şehba derbider e, behsa çalakbûna xwe ji bo parastina mafên mirov dike. Em dizanin wê demê bêtirî 300,000 xelkê me koçber bî. Me didî her roj wek nûçe, agahî me dibîstin ino li Efrînê binpêkirin hene. Wê demê yanî wek em parêzer, wek koçberekî Efrînî yanî demîrê me dîşa demê me didît em lazim e karekî bikin, haqa binpêkirin dibin yanî karek were kirin. Piştî dagirkirina Tirkiye û komên çekdar yên opozisyona Sûrî ji herêma Efrînê re sala 2018 sûc û binpêkirinên berfereh li hundirê herêmê didomin ku Human Rights Watch di raporteke xwe de ev rewş bi her tişt bi zora çekan e nav kiribû. Rêveberiya Emerîkî jî sala par ceza li du komên çekdar sepandibûn. Şêxo ku li derbideriyê û bi derfetên hindik rewşa mafên mirov ya Efrînê belge dike, bi xwe jî yek ji qurbaniyên van binpêkirinan e. Ez koçber bîm li Efrînê, malê di me, zeytûnê di me yanî bi giştî dest hêzên çekdarên opozisyona Sûriyê yanî heta nahî dest we dane, zeytûnê di me heta heta mirovê di men derbazî wir jî bîn û bi du sala jî li wê deverê ciyan dikirin lê nikanîn ne mal û ne zeytûn vegerandana. Li penagaha Şehba nêzî 100,000 derbederên Efrînî li pênc kamp û çel gundên vê deverê dijîn û rewşa wan ya mirovahî pir kembax e. Çimkî binesaziya jiyanî ji ber şer hatiye rûxandin. Şêxo dibêje ku tersî kamp û wargehên li herêmên bin kontrola Tirkiye û komên çekdar yên tundrê de, Neteweyên Yekbûyî û saziyên wê kampên derbederên Efrînî li Şehba bi fermî nas nake. Lewma ew ji alîkariyan û hewerçûnê bêpar in. Hev kampên penaberiyê tên êrîşkirin ji aliyên dewleta Tirkiyê ew dûrpêçkirin ji rê rejîma Sûriyê yanî hev ji zehmetiyên wan welatiyan heta niha jî berdewam e. Ji bo wê jî em dibînin her roj xelkê me hejmara wan yanî nexweşiyan pir dibin yanî derd û zorê wan zehmet dibin. Di roja cîhanî ya penaberan de ku dikeve bîstê Hezêranê, çavên derbiderên Efrînî li riya vegerê ye. Tevî ku cih û warên wan tenê çend kîlometran dûr e. Lê ji ber dagirkirina Tirkiyê û binpêkirinên berdewam yên ser mafên mirov û tinebûna garantiyên navneteweyî derbider nikarin vegerin warê dapîr û kalan. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Penagaha Şehba.